Birêz Hoşeng, dixwazim bersiva te derbarê nerîna Birêz Şoxmûs bizanibim. Heta çi radeyekê em karin bêjin sînaryoya Efrînê wê li bajarê Zirganê were dubarekirin û PYD wê her bihaneyan wê têxe destê Tirkiyê de ku radestî Tirkiyê bike navçeyên Kurdî yên ku mane wê ji Zirganê dest pê bike. Kerem bike. Silav û rêz ji te û temaşevanê Ark re. Ev sînaroya ku îro li gundewarên dora Hesekê û Til Temer tên kirin, bi rastî ji berî wê ev sînaryo li Kobanê jî hat kirin û li Efrînê jî hat kirin û li Serê Kaniyê jî hat kirin. Îro ew sînaryo li Başûrê Kurdistanê jî mixabin tê kirin. Ji ber wê yekê bî sedemê ino gelek Mexber û eskerên Tirka ketin di çiyayên Kurdistanê de û pkk û eskerên Tirka bî sedemê gelek gund û bajarokên kiçik yên li Kurdistana Başûr îro wêran bîn û xelkê wa penaber bîn hatin li bajara li Duhokê û li Zaxo û li cihên dîtir. Lê dixwayê ew sînaryo îro li ser xelkên me yên gundewarên dora Hesekê ne ew sînaryo ku li Efrînê hatî pêkanîn. Mixabin tiştekî gelek balkêş e gerek em ji wê meseleyê re wek Encûmena Niştîmanî Kurdî agadar bin û gerek em haziriyên meztir bikin ji ber em dijî wa pîlana de bisekinine. Dijî wa lehîstokê ku îro li ser xelkê men tê kirin. Çi li Efrînê be, çi li Gundewara Baş, divê çi hazirî were kirin birêz? Tu behsa tu behsa amadekariyê dike. Divê çi hazirî were kirin? Belê, hazirî di cemî nahiya bê kirin. Çi li ser nahiya dwelî be, çi li ser nahiya leşkerî be em amade bîne ji wê meselê re bikin, çi li ser alîkar bin xelkê me re, xelkê me piştgiriyayî bikin ji ber ew koçberî çênebê îro Xeterek mezin li ser Kurdistana Rojava ye. Kurdistana Rojava bi rastî maya bê xelk, xelk tê de nemane, xelk tê de koçber bîne. Ew xelkên mayî bi rastî cihê rêz û îhtiramê ne, xelkekî bi erdê xwe ve girêdayî ne, bi kerameta xwe ve girêdayî ne, bi malê xwe ve girêdayî ne. Gerek em piştgirtiya wan insana bikin, nehêlin ew insan koçber bibin, şepirze bibin, alîkar bi we re bikin. Em spasiya malên xwe yên ku li Efrînê dikin, ew 90 malê ku îro gerayên li ser axa bav û kala û înşaellah em hêvî ne ku em Encûmena Niştîmanî Kurdî bikarin piştgirîkî ji wan insana re bikin, demekî malî, demekî lojîstî ji ber cihê we erd bigire, ew xelkê me bi erdê xwe ve girêdayî ye. Ev waqe tevaya Partiyê Kurdistanê re derbas bûye lê Welê jî miletê Kurd bi hezarên sala vê axê ve girêdaye, gelek lehîstok ku pîlanê ku îro wek li ser Efrînê tê kirin, gundewarê Tûra Hesekê tê kirin, ser tevaya miletê Kurd di her çar parçe de hatiye kirin, nekarîne miletê Kurd ji axa wî dûr bikin yan lap û pencê miletê Kurd ji vê axa pîroz derxin û û vê axê bihêlin axeka bêxweyî. Bila baş bizanin her du terefên ku va pîlana dikin û va lehêstûka dikin Kurdistan xweyî ye, Kurdistan xweyî rêbaz e, Kurdistan wê rojên werê de ev xelkê me wê bi aramî bijîn û ev xelkê me wê li ser axa xwe bijîn wek miştere dayî xuyakirin televîzyona axire dayî xuyakirin ev pîlan Bajarek û gundik nemaye li Kurdistanê ev pîlan û ev leyîstok dijî wê de hatî kirîn ji dîroka kevn de heta weke roja îro. Lê ev milet dimîne li ser axa xwe û axa girêde axa xwe ve girêde ye tiştin wextî ne gor qenaetên min ew jî herin ew dagirker jî wê herin û wê miletê Kurd bimînê û Efrîn bimînê û gundewarên dora Hesiça û Hesiçawê bimînê û Qamişloyê bimînê. Û Dêrik jî wê bimînê û tevaya Kurdistanê bimînê. Baş birêz lê pirsiyarek heye di vir de. Tu behsa pêla koçberî û derbederiyê dike ji navçeyên Kurdî xelk malên xwe bi cih dihêlin ji ber em bêjin şer û pevçûnan ji ber tobarankirinê niha pêla derbederiyê li derdora Zirganê û Zirganê dest pê kiriye xelk malên xwe bi cih dihêlin bir ku neçar dibin ku malên xwe bi cih bihêlin ji ber tobarankirinê. Yanî çima berdewam PYD dema ku berî şer dest pê bike Bajaran ew bi xwe bajaran ji Kurdan vala dike. Helbet armancek wê ji vê yekê heye. Armanca wê jê çi ye? Ew armanca wê ew waqi'ê ku ew tê re derbas bû Zirgan û gund û dûr û berên wê ew waqi'a Kurdistana Bakur jî tê re derbas bû. Vê sedemê xirakirina 4500 gund li Kurdistana Bakur û Kurdistana Başûr jî vî waqi'ê re derbas bû. Û mixabin îro Kurdistana Rojava ve wî alê wî merhelê re derbas bê. Wek min ji hev re dayî xuyakirin xisarek mezin e û pîlanek û lehîstokek gelek xirab e. Yanî gelek xirab e yanî jê mestir nîne xirabîna wê. Lê meselek wextî ye, meselek wê derbas bê ev heqîqet li ber çavê hemî kesî ye. Ev heqîqet wê hemî kes bibîne. Wê her kesik bê muhasebekirin û bê rûreşkirin çi aliyê miletê Kurd be, çi aliyê ku îro dixwazin xarîtek siyasî. Li ser topbarankirina navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê beriya çend rojan, ez dixwazim bizanibim yanî hevdemê berdewamiya pêla derbederiyê Efrîn tê armanckirin, tê tobarankirin. Bi nerîna te armanc ji tobarankirina bajarê Efrînê di vê demê de hevdemî vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe tu çi vedigerîne? Gelo gelek siyasetmedar dibêjin, gelek alîn siyasî dibêjin armanc ji di vê demê de tobarankirina Efrînê rêgirîkirin li pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe ye. Nerîna te di vê derbarê de çi ye? Kî bajarên Kurdistanê li kîj parçî de topbaran dike ew lehîstok e yan destê dijmin de ye. Heker tevgerek siyasî kurdî jî be ew pîlanê dijmin pêk tîne û lehîstokê dijmin pêk tîne. Bêguman gelek şoreşên kurdî çêbîne. Ti şoreşên kurdî şoreş di nêv bajar û gundê xwe de nekirine. Li çiyayê xwe kirine, li deştê xwe kirine. Lê mixabin îro li Kurdistana Rojava eksî welê tê kirin. Yanî şoreşa Sûrî taybet Rojavayê Kurdistanê ket destê Qesedê de yan PYD de bi alîkarî bi rejîmê re îro ne tenê Efrîn vala bûye yan vala dibe. Îro gundên Rojavayên Kurdistanê û bajarên wê tev vala bîne ji hêza xurt. Hêza xurt ket nêv mileta de gêncên wê ne. Îro yek gund nîne û xortek ji sih salî heta 16 salî tê de mayî. Hemî penaber bîne û hemî koçber bîne, çiyê li Kurdistana Başûr qefayîn û yê Tirka qefayîn û yê koçber bîn çûn Ewropa. Ev hemî sedemê Qesed û PYD'ê ne. Gerek PYD'ê heker bi kurdayetî bifikirê yan Qesedê heker bi kurdayetî bifikirê, Muhaseba va kiryanên xwe bike, ev kiryarên ku îro dijê miletê Kurd ê Rojava de tê kirin û berê hatî kirin li ser bisekinê, heger bi kurdayetî bifikirê gerek mualeca wa kêmasî û wa xeletiyên xwe yên ku dijî miletê Kurd de hatîn kirin bike. Çê beşekî mezin ji xelkên me yên Rojava yan ji gencên me yên Rojava cihên ne li Kurdistana Rojava de şehîd ê xistin û çi bî sedemê nû êrîş dike li ser gundên me yên Rojava yên Kurdistanê ji ber xelkekî bibe eskeriya xwe neçar bi kotekî û ew xelk tê sedemê ji ber wa bas dibin. Heger bombebaran bê kirin. Çi rêxistina siyasî wê binbaranê bike ew rêxistin rêxistin terorîstî ye ji dijminê Kurd re dişixulê ne ji Kurdan re dişixulê. Çi rêxistin bê?